Beşa zimanên ku bi nemanê re rûbirûne ya zanîngeha settlementê ya li New Yorkê di çarçoveya Roja Zimanê Dayîkê bi navê Maratona Zimên çalakiyek li darxist. Gelek mirov ji welatên cihê bi taybetî jî ji Endonezya û Meksîka û Pakistanê tev li çalakiyê bûn. Di salona çalakiyê de sahneyek ji bo wan kesên ku dixwazin li ser zimanê xwe yê dayîkê tişna ji hev re pêşkeş bikin hate danîn. Yên ku derketin ser sahneyê bi zimanê xwe yê dayîkê stran helbest an jî çend hevok gotin. Di çalakiyê de nexşeyekî bal kişand ku tê de zêdetir jî 600 ziman hatibûn nîşandan ku li New Yorkê tên xeberdan. Safîda Begum ku yek ji rêveberên çalakiyê ye wiha got. Ez perwerdekareki Pakistanî me. Bala min kişand ku şeniyên Bakurê Pakistanê bargiriyê deverên din, ên welat an jî welatên din. Ji ber zexta zimanên wan cihên ku şeniyên vê deverê çûne. Zarok zimanê xwe yê dayîkê ji bîr dikin. Can Grimaldiye Skoçî ku bi cil û belgên kevnoşopiya Skoçî tev li çalakiyê bû, balkişan ser giringiya zimanê dayîkê ji bo avakirina siberojê û wiha dewam kir. The mother tongue is the بدو زمانان خبردان gelek giring e. Em dibînin ku ew kesên ku bi du zimanan xeber didin ji kesên ku bi zimanekî xeber didin jîrtir in. Sinan Tunçdemir, Dengê Amerika, New York.